Êvar baş temaşevanên Eyaz îro ez ê were bim Cîhat Beyazîd bo pêşkêşkirina xeleke nû ji bernama Eyaz xeleka me ya îro mijara me wê li ser raporta Human Rights Watch derbarê ew binpêkirinên li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Partiya PYD û hin partiyê dî jî li Rojavayê Kurdistanê hatî kirin. Em ê vê mijarê bi mêvanê xwe re gengeşe bikin li stûdya me Mamosta Akif Hesen siyasetmedar her wiha Mamosta Şêrwan Îbrahîm ew jî çalakvanê siyasî bi me re li stûdyo mêvanê me ne. Xêr hatin bo stûdya Arkê di destpêkê de. Spas. Belê beriya em dakevin gengeşa xwe derbarê vê yekê de hevkarê min Alan Hebîb raportek amade kiriye. Em ê bêhtir jî temaşevan hêja di vê raportê de van xalan nas bikin. Fermo. Raport diyar e ne hazir e temaşevan hêja em ê gengeşa xwe vê derbarê de berdewam bikin heta raporta me hazir bibe. Mamosta Akif ez ê destpêkê werim aliyê te. Xwendina te weke siyasetmedar ew raporta hatiye ragihandin ji aliyê rêxistina Human Rights Watch ve. Xwendina te bi tevayî jê re çi bû? Bi taybet ew binpêkirinên li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin ji aliyê Partiya PYD. Ya bawer dikim ev binpêkirinê hene demeke dirêj e, rewşenbîrên Kurdan jî tînine ser ziman, siyasetmedarên Kurdan jî tînine ser ziman. Yanî hemen hemen kesekî Kurdê ne agahdar ji wan binpêkirina tune ne. Ez bawer dikim tenê belkî yek ne agahdar hebe ew jî PYD bi xwe ne. Belê. Yanî mixabin mixabin yanî ev weke ew îşaretekî ye ku bêjin ev cane stop yanî ji bo wan jî baş dibe ger bisekinine ger dersekê jê derînin. Mamosta biborîne ez ê te qut bikim di vê derbarê de bar dikim raporta me hevkarê min kontrolê bije hazir in em ê temaşe bikin û em ê vegerin. Rêxistina Çavdêrîkirina Mafê Mirovan, Human Rights Watch, ya navdewletî di roja pêncşemba borî de raportek taybet li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê belav kiriye û tê de dibêje ku li deverên di bin kontrola PYD'ê de mafê mirovan tê binpêkirin. Rêxistina Human Rights Watch raportek ji 170 laperî bi navê di bin deselatdariya Kurdî de belav kiriye û bi awayekî berfireh li ser bûyerên girtina dijberên siyaseta PYD'ê û revandina xelkê û kuştinên ku kujerê wan nediyar û dadgehkirinan disekine û behsa biçekkirina zarokan ji aliyê YPG'ê ve dike. Di destpêka raporta xwe de Human Rights Watch bal dikişîne ser her sî kantonên ku PYD û hevalbendê wê ragihandiye û dibêje ku ew raport tenê li ser devera herêma Cizîrê ye ji ber ku PYD'ê rê nedaye wan biçin Kobanê û Efrînê amade kirine. Di raportê de hatiye gotin ku endamê çend partiyên opozisyona Kurdî ji ber çalakiyên xwe yên siyasî ji aliyê asayîşa PYD'ê ve hatine girtin, her wiha ew raport dibêje ku ew girtî hinek caran pêşiya dadgehên nedadperwer hatine îdanekirin ku di Nîsana 2014 de dadgeha ser bi partiya PYD'ê ve li Efrînê 13 kes siza dane. Her wiha Human Rights Watch li ser rewşên kuştin û wendakirina dijberên PYD'ê jî nivîsandiye û behsa kuştina Ehmed Ferman Bonciq li Qamişlo û revandina Behzad Dorsin endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Dêrikê û Emîr Hamid li Dirbêsiyê dike. Di raportê de PYD'ê dibêje ku tu peywendiyên wan bi van bûyeran re nîne. Lê Human Rights Watch dibêje PYD'ê nikariye lêkolîneke cidî li ser van bûyeran bike. Her wiha raporta Human Rights Watch behsa komkujiya ku li gundê Tilêliyê li rojavayê Serê Kaniyê ku tê de 15 sivîl li ser destê çekdarên DAIŞ'ê hatibûn kuştin û bal dikişîne ser revandina sivîlên Kurd li parêzgeha Helebê. Li ser îşkencekirina girtiyan jî raportê behsa bûyera mirina Henan Hemdûş dike ku di roja 14 Gulanê li zindaneke asayîşa PYD'ê de li Efrînê jiyana xwe ji dest dabû û asayîşê gotibû ku wî serê xwe li dîwar xistiye û xwe kuştiye. Lê Human Rights Watch li ser zarê şahidhalekî dibêje ew rastî lêdan û eşkencê hatiye. Her wiha behsa Reşwan Taş dike ku di roja 18 meha Sibatê de di zindana asayîşa PYD'ê de li bajarê Serê Kaniyê hatibû eşkencekirin û ji ber wê yekê jî jiyana xwe ji dest dabû. Derbarê çekkirina zarokan ji aliyê PYD'ê ve raport dibêje tevî sozên asayîşê lê hîn ew hêzên PYD'ê zarokan tevlî rêzên xwe dike. Her wiha raporta rêxistina Human Rights Watch behsa rûdawên Amûdê dike û dibêje ku wê lêkolîn li ser bûyeran kiriye û tekez dike ku YPG'ê hêzeke zêde li dijî xwenîşandêrên li bajarê Amûdê bi kar aniye û sê kes ji wan bi guleyan kuştine û her wiha di heman rojê de sê kesên din jî ji aliyê asayîşê ve hatine kuştin. û derdora 50 endamên Partiya Yekîtî li bajarê Amûdê girtine û li baregeheke leşkerî wan eşkence kirine. Ji aliyê xwe ve Rêdûr Xelîl derbarê vê raportê de li ser malpera xwe ya Facebookê nivîsandiye ku ew yek ji wan kesan bû ku pêşwazî li rêxistinê kiriye û amaje bi xalên erênî bi vê raportê dike. Human Rights Watch di dawiya raporta xwe de dibêje, divê PYD rêzê li yasaya navdewletî ya mafê mirovan bigire û eşkencekirin û girtin û çekdarkirina zarokan rawestîne. Ji bo bernama Ark, Alan Hebîb. Belê temaşevan hêja me hevra rapor dît. Kak Akîfa Cerdî werim aliyê te heger te axaftina xwe bikarî berdewam bike. Ya min dixwest ez wê bêjime yanî rapor bi xwe belkî ji 5% ji kiryarên di van du salên dawî de hatine pêkanîn anîne ser ziman. Ew ji şert û mercê ku tê de rapor hatîn nivîsandin ya jî rapor lêkolîn hatîn kirin hindik in. Ev kiryarê henê ji hêla rewşenbîrên Kurdan ve, ji hêla siyasetmedarên Kurdan re hemen Kurdan ve hemen hemen her roj têne li ser ziman. PYD kesên ku vana tîne li ser ziman, yanî ev hemû wextê mirov tîne ser ziman weke rexneyan ji bo rejîma Be'es newe dubarekirin li Kurdistanê. Mirov tîne li ser ziman. Yanî mirov ji bo berjewendiyên gelê xwe tîne ser ziman wekî dî jî berjewendiyê PYDê bi xwe ne jî. Ji bo PYD nekeve rêyên şaş de. Weke trêneke ji rêya xwe ketibe, bo demeke pêş de yanî bizanim ne sîstemekî nû hat, yanî alternatîvek heye, bedîlek heye ji sîstema berê ve. Gava mirov rexneyê xwe tîne li ser ziman, mixabin êrîşên pir dijwar li ser me têne kirin, yanî li ser rewşenbîran, li ser siyasetmedara têne kirin. Na Human Rights Watch gote ku ev siyasetmedar û ev rewşenbîr e yanî tiştê rast digotin. Vê rapora xwe ji PYD'ê re gote wan rast digot. Heger Rêdor Xelîl dibêje yanî raporeke erênî ye. Xwezî PYD jî bigota raporeke erênî ye. Xwezî ev rexne bihatana qebûlkirin û li gorî wê jî guhertin çêkiribane. Te bi rexnan tenê mirov nikare guhertina di PYD'ê de çêke, lê mirov mecbûr e rexnê xwe jî bîne li ser ziman. Pîvanên navnetewî pêwîst in ji bo pêşeroja gelê Kurd. Belê kak Şêrwan yanî ez ê heman pirsê ji te bikim. Rêxistina Human Rights Watch em bêjin rêxistinek navdewletî ya baweriyek yew ya di cîhanê de jî heye. Di vê raportê wisa bilav dike raya we li ser vê yekê çi ye? Niha weke mamosta got bi giştî di nav PYD bi xwe de jî agahdar bûn û ji me re jî ne weke mufacea bû ev tiştê ya me dizanî wê tiştek derkeve û ev qerbalxa me jî weke mamosta got rexne û guftûgo ser hebûn ji bo xatirê tiştê wisa dernekevne holê. Lê mixabin derket. Ya herî ew î ku mero sûd jê wergirê, dersê jê bigirê û dîrekt bikeve pratîkê, gavê pratîk bavêje ku wan tiştê ku bûne çareser bike. Em bêjin bûyera Amûdê niha li pêşiya me ye. Ger ji dêla ew daxuyaniyê ku rêzdar Ciwan Brahîm dibêje werin iznê bigirin ji bo xatirê hûn derkevin xwepêşandanê gereke berî salekê mesela Amûdê çareser bûbana û ser sekinî bana. Ew sozê gowa dan xelkê lê xwedî derketibana û lêborîneke ê kesê herî mezin dinyaya de yekî weke Bill Clinton derkeve pêşiya gelê xwe bêje bi zirêborînê dixwazim yan leşkerê Ukrayna herin ser çokê xwe rûnim qabilî gelê xwe bêjin bê wela em lêborînê dixwazin. Hingî ez bawer nakim jî ez bawer dikim serê 100% go gelê Amûdê an jî gelê Kurd wê vê tecriba tecriba pîroz û nû û tiştekî nû dîroka Kurda de her wê şaşitî çêbibin. Lê ya giring ew e ku tu bi wa şaşitiya qebûl bike û bi gelê xwe jî efwê ji wa bixwaze. Gelekî normal e, tecribeke nû e bi sedê sala ku em behsa kar û berxwedan û û em welatekî ji nû vir em rabin em îdare bikin em ê kevin şaşitiya de. Ev ya gelekî normal e. Lê tiştê ne normal ku tu lêborînê nexwazî û ser şaşitiya nesekinê û Baş e, yanî hinek dî dibêjin ev naveroka vê raportê bandora ew kesên rawişkar yê bûn alîkar ji bo derxistina vê raportê. Bandora we li ser naveroka vê raportê heye. Yanî ew kesên ku li dijî siyaseta PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê yan kesê palpiştî li ser we hatî kirin ji bo naveroka yan derxistina vê raportê. Li ser vê yekê çi dibêje Kak Şêrwan? Niha ez yanî ez bêjim min dixwest raporeke wilo derkeve. Belê. Ne manaya ez dijminê PYD'ê me yan dijminê gelê Kurd im. Ji ber ku me zanî ku ev rapor dernekevin yan tişkî dernekeve wê berdewam bibin ev tiştê hene. Ev kîna ku ku weke niha mamosta got dubarkirina behsê. Ji me re ne lazim e. Yanî wan ha miletê ereb li dijî ereba jî kar dike. Di kurd jî siba bin dewlet li dijî kurda jî dema kurd zilmê bike kar bike. Ti însanekî demokratî ez berê em diketin sefareta û me hicûm kiriye û me iqtîham kir tiştê ne qanûnî ji me li Ewropa kirine ji ber ku zilm li miletê me dibû li Qamişlo li Cezîrê li Kurdistanê zilm li miletê me dibû. Wextê ku niha miletê te zilmê li miletê te dike tu mecbûr î dîsa tu li aliyê kesê ku zilm lê tê kirin tu bisekinî. Fa ev raporta hane ez bawer nak ez bawer dikim ku gelê Kurd ê rewşenbîr û ê ku vê rewşê zanin û hinek di nav PYD de beşekî mezin bi xwe jî nerazî bû ji gelek tişta. Ev tiştê ku bûyerê ku dibûn yanî em têkiliya de bûn gelek ji wan jî nerazî lê dengê xwe dernedixistin. Bandora we ser heye em bêjin Ramî Ebdirehman ê ku gelekî zerer gihande PYD Ramî Ebdirehman bû her tiştê wana ew dikir yanî diparast. Her tiştê wan ji wan re berirand dikir. Me digot yanî têkilî hebûn ke mamosta Rêdûr vana te navê anî ziman yanî her dem hem li Ewropa hem jî wextê li Kurdistanê me rapor ji wan re me digotin wilo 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 tiştê wisa dibin. Gelekî cihê ehemiyetê nedigirt lê bersiva vê teqrîrê de ev gaveke gelekî baş e û belkî bersiva wê pratîk bidê wê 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 bersiveke pratîk bidê wê teqrîrê Êdî ev bûyerê hanakê kêm bibin werin çareserkirin û dubare nebin. Belê kak Akif yanî tevî ku ev raport bêhtir piraniya wê em bêjin xalên selbî tê de bûn yanî yê nerînî tê de bûn lê nayê watê ku em bêjin rêxistinek wisa bi navûbeng yan cîhanî îtîrafek yan pijrandinek damnî yan daxilî bike bi rêveberiya xweserî li Rojavayê Kurdistanê dide. Wela ez te re bêjime yanî pênc kes ji li derekî hineka bikujine, rapora Human Rights Watch li ser wan dinivîse yanî mafya jî xelkê dikuje, Human Rights li ser wana dinivîse nayê mena wê ne ku Human Rights tiştekî ku meşruiyetê bide hineka tune ne tiştekî wê wisa tune ne. Human Rights dezgehek e navnetewî ye, mafê mirova ye, giranîkiya xwe ya pir mezin heye. Li dinyayê tevê de van kiryarê hene dokumente dike. Wextê dokumente dike meşruiyetê nade ne de vê terefî ne de wê terefî nade kesekî. Lê karekî mirovan ye pê dirabe. Nuqtên esasî mirov li ser bisekine yanî mirov wiha bêje dev em hinekî ji hindik ku ji raporê dûr bikevin em li ser rastiyên ku li ser erdê hene. Firsetek, fersendek dîrokî dîrokî ketiye destê me de. Van rojên dawiyê piştî DAIŞ wana êrîşên muhefaza Neynewa kirin, Mosil mesela bi dest xwe ve anîn û bajarên dî dest xwe ve anîn û Dêre Zor û Reqa hinekî bir ve tê girêdan. Mirov dizane bi rastî em pêvajoyeke nû de ne li Rojhilata Navîn. Heta ne di Rojhilata Navîn e, li dinyayê de em pêvajoyekî nû de ne. Piştî şerê cîhanê duwemîn, Yanî piştî şerê cîhanê yekemîn dewletên weke Îngiltere û Fransa wextê ji herêmê kişiyan hema wisa xetin li derna dan bê ew ê bêjim çi bêjim xerîta siyasî ya mezhebî ya etnîkî dê ne pêşa çavê xwe. Îmamê hêzên dewletî mezin wekî Fransa, wekî Emerîka, wekî yanî Ewropa û Emerîka wisa giraniya xwe berdan li ku ev statûko bimîne heta niha ma. Krîzek niha çêbû. Wê demê krîzekî ewa çêbû şûnde vegeriyan xetekî wisa lê dan çûn. Lê îro krîzekî dîtir hem li Ewropa heye hem li li dinyayê tevê li Emerîka heye. Ji bo wê nikarine weke berê wê giraniya xwe bidine vê statûkoyê biparêzine. Nefesekî wextê ew sist dibine hêzên heremî nefesekê distine. Hêza heremî ya herî xurt li vê dinyayê de ya heremî ya herî xurt Rûsya ye. Rûsya feyde ji vê firsetê dibîne. Çi kir? Qirim bi xwe ve girêda wekî dîtir jî hin derê weke Ukrayna wana dixwaze xerîtê biguhere. Îcar cem me jî Rojhilata Navîn de sê hêzên mezin hene. Mesela em bêjin hêzên etnîkî, hêzên mezhebî hene. Hêzên mezhebî Şîa û Sunne ne. Hêzê etnîkî jî Kurd in yê herî ku vê sînora zarar ji vê sînorê zarar dîtine. Di van şoreşên erebî de em bêjine yan jî vê tevliheviya erebî de em bêjine em çi dibêjine bêjine. Firsendeke dîrokî wisa kete destê me de ku em bikaribine hindik bi îrada xwe sînorê xwe biguherine. Ew jî di Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ye em wisa bêjine. Başûrê Kurdistanê gavna tavêje. Gavna tavêje yanî dixwaze sûdê ji vê yekê bigire. Rojavayê Kurdistanê dikarî gelek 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 sûdê ji vê bigire heta me dikarî di warê emelî de em bêjin warê pratîk de jî me dikarî em her du parçan bikine yek jî. Emqê me yê stratejî yanî kwîrbûna stratejî ya Rojavayê Kurdistanê gerek mirov ji bîr neke yek Kurdistana Başûr e. Îca van binpêkirina, van qelşên ku civakê de çêdibine, ve ji hevdû dûrxistina fiyatên civakî yanî ew ê civakî bi rastî wê vê fersendê ji dest me derêxe, ne tenê wê ji dest me derêxe. Îhtîmalekî pir mezin e em gelek qurbana jî bidin û bêfeyde biçe. Baş e kak Akif, em ê vegerin li ser mijara xwe bi taybetî derbarê raportê de heger behsê dike bi şêwekî zelal behsa leşkerkirina zaroka dike heta digihê astê behsa kuştinê jî dike behsa ew binpêkirin li Amûdê hatî kirin. Yanî heta çiqasê wê ev raport bikare tiştekî biguhere Rojavayê Kurdistanê. Yanî ew jî wekî nivîsandinek be bibore û ti bandora wê nebe ji bo guhertina li Rojavayê Kurdistanê. Tiştek wesayî hebe? Ez nizanim weke ku naskirina min ji PYD'ê re bawer nakim xwe biguhere. Belê. Xwezî xwe biguherta. Xwezî guhdar kiriba. Nê guhdarî me kiriba. Guhdarî rewşenbîra, guhdarî gelê xwe kiriba. Guhdarî dostên xwe kiriban, hevalê xwe kiribana ku her gotinekî me gotiba negotibana ev xayîn in, evana dijmin in. Wisa negotiba. Bigota welay ev jî weke me welatparêz in, yanî ev welatparêz in, ev welatê xwe diparêzin. Lewma yanî derdê me heye, bavê me em jî dişewitine ser van însanan. Her me gotinek gote hemin şehîd dane pêşiya me. Her me gotinek gote şehîd weke mertalan bikarayne. Kekê min ev şehîd şehîdê me ne. Ev xwîn xwîna me ye. Em mecbûr in li van şehîda xwedî derkevin, em ji te re bêjine mîrasê wana şaş îstîsmar neke. Belê. Xerab îstîsmar neke. Heta ez dibêjime car carna ger şehîdek serê xwe ji gorê rake û li Amûdê binêre wê bêje ev bû mîrasê min yanî min ji bo azadiya ez ketim gorê de. Belê. Niha hûn azadiyê ku ez ji bo ketim gorê de hûn wan azadiyan binpê dikine û vê canê hûn mîrasê min Wî navê min xwîna min jî li hember kesê ku li min xwedî derdikevin yanî ez im yê li şehîda xwedî derdikeve ji te re bêjim yê weke min in yê weke kek Şêrwan in em in yê şehîda xwedî diderkevine û em dibêjine ku bilanê mirov xetekî siyasî rast deyne pêşiya xwe mirov berjewendiyê vî gelî yê netewî azadiyên wî yên bingehîn bi cih bîne heta mirov bikare bersiva xwîna şehîdan bide. Belê. Ez ê vê pirsê heman pirsê ji te bikim kak Şêrwan yanî bikarî guhertinê bike ev raporte bandora wê hebe? Wekî kak Akif dibêje bi hêvî ye, bi tiştek nayê guhertin li Rojavayê Kurdistanê. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim lê ema mixabin. Bi rastî bandorayê gelekî pir e. Lê li ser mesela îtîrafê ez dixwazim bibêjim ji xwe ez dixwazim ku teqrîrê xelet fehm nekin. Yanî ne manaya xwe tê gotê bi te re dirûnê û dibêje te gerek e ser rast bike û gerek e tu wisa bike û gerek e tu wisa bike. Hinek telîmat jî dane. Yanî hinek efkar dane wa gerek em vî rengî birêvebiriyê bikin teqrîrê. Ev nayê wê manê ku te îtîrafek standiye. Berî her îtîrafekê ku tu ji dinyayê bistênê, divê tu ji Qamişlo îtîrafê bistênê. Belê. Berî berî ku tu ji Başûr bistênê, berî tu ji Bakur bistênê, berî tu ji Ewropa û dinyayê bistênê, divê tu îtîrafekê ji miletê xwe bistênê. Niha weke ku teqrîr we ew îtîham dikin ku ew teqrîr bi alîkariya hinek rewşenbîr û nivîskar û belkî yasa bi xwe jî îtîraf kir ku ew jî bûye alîkar bi bi ji bo xatirê Vê teqrîrê hinek agahdarî dane û her kurdekî jî û ez jî her kes amade ye ku ji ber ku nuqta îtîsalê di neqeba me de wextê ku xurt bêjê tu rexnê bikê û tu bêjî xayîn êdî tu qut dikê meselê êdî divê kes nedî bikevine dewrê de heta ku guhdar bikin û wa guhdar dikin. Ji ber vê kes bêjim ew ne ti îtîraf e. Heta ku li miletê xwe guhdar nekin û zulmê ser wan nerakin û lêborînê ji wan nexwazin ew temsîla milet nakin. Dema ku temsîla milet nekin wê kes jî îtîrafê bi wan neke. Yanî Ewropa û dinya îro ne cahil e. Bera çiqa wefdê wa herê Ewropa û rûnin û bera bi serok we re jî rûnin. Bera bi serokwezîra re jî rûnin. Ev ne mana wê îtîfaq e, ne mana wê jî îtîraf e. Mana wê tenê diyalog e. Ew dema ku dirûnin ev kesê ev kesê ku lêkolînger in, tên dirûnin bi te re, tecrîba wa heye. Dema bi te re diaxivê Ew dizane tu rast dibêjî ya tu ne rast dibêjî. Hala te nefsî xwendine, xwedî tecrîbe ne, xwedî diploma, xwedî şehde ne. Yanî hewce nake kes yanî ew bêje wela me qane kirin ya me qane nekir. Tu tiştê li ba xwe bêje ew êdî dizanin bê tu çi dibêjî. Û agahdariyê ku bi tefsîl il mumil yanî nuqtê herî biçûçik li cem Amerîkiya jî hene û li cem Ewropiya jî hene û li cem Tirka jî hene, li cem derdorê hêzên siyasî jî hene. Yanî hewce nake dema ku tu tiştekî melevaniyê di ber tiştekî ne dirust de dikî tu bi ser nakevî. Ji ber vê yekê pelekî vekirî be berî her kesî bi miletê xwe re, dû re bi wa saziya re jî êdî otomatîkiyen tê bidê pêş. Ew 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 bandora zêde ku niha bibe ew di mêjî de nîne. Mesela niha heval hevalên endamên PYD'ê gelek jê weke min û te êdî êdî difikirin Lê dema ku berpirsyara dirûnin newêrê nerîna xwe ji kere bênê ziman ji ber ku Women Rights gereke di hundirê PYD de bi xwe de tehde heye. Yani di hundirê endamê PYD bi xwe de tehde heye ji ber ku PYD niha tê birêvebirin ji qîbelê kadroyê pkk be. Tu tu ne kadroyê pkk bê, tu seh salî jî xizmet kiribê. Tu sifir î. Belê. Tu qedr û qîmetê te nîne. Çima ji ber ku te şeş heyva dewre nekiriye û tu nebûye kadroyê PYD'ê. Ev zulmeke ne ne normal e. Ez me seh salî ez vê hereketê re. Malê xwe, canê xwe, her tiştê xwe her tiştê xwe ji bo vê hereketê kiriye. Belkî min deh qata li kadro jî bêhtir kar kiriye. Lê yekî kadro were karê şeş heyva Xwedê bizane bê tarîxa wî çi ye jî şeş heyva bû kadro û dewre kistand ew dikare were emir li me û sedî hezar wê weke min û dektor e û rewşenbîr e û nivîskar e bike. Xeletî ji wir dest pê dike. Nabêjim min hemû kadro qisûrê ev bikin û bêqîmet in û nezan in. Lê Extayê û şaştiyê wilo dihêlin ku şaştiyê mezin jî çêbin. Niha di nav wa de hinek bi xwe di asayîşê de wa dîtin yanî hinek nû hatibûn bi rastî dixwestin van tişta tiştê asayê asayî û ew ê bidine pêş. Lê hêzek cuda heye nahêlê ku ku nizanim ji ku de ye. Mesela wê çi ye? Dikeve kelem pêşiya. Mesela çûna me Amûdê yanî hêzeke bi qewet hebû kete pêşiyê de û mesela siyasî bûyer biryar hebû ku werê çareser kir. Lê hêzek kete pêşiyê derî girt pêşiyê nû xelas yanî rê li pêşiya te naveke. Ev meseleyê wilo dihêlin ku bêhêviyê çê bike ku tu Çi guhertin çê nabe. Çi guhertin çê nebe. Belê. Ji ber vê yekê di mêjî de divê were guhertin ku ev kurdê dî xwedî hêz partiya dî erê derfetê wî çê nebû xwînê bidê derfetê wî nebû şer bike belkî te derfet nedayê ku şer bike eslan yanî PYDê derfet nedayê ku ew jî kêleka wî şer bike kar û xebatê bike ne manayê ne ji heqî rexnê bike ne ji heqî nerîna xwe bê ne ji heqî kar û xebata xwe bike yanî tiştên gelekî rewa ê besît. Ku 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 dinya di enzîmê diktatorî bi xwe de tiştên hebûn nîzama Be'es nekirin wa kir. Belê. Be'siya 40 salî 45 salî tehedî dikim niha yek derxê bêjê bê Be'siya kitêb mektebeke kurdî şewitand yan kitêbê kurdî şewitand. Be'siya nekire tiştê. Însan kuşt. Însan hişt got penaber bê erdê jî stand û wî bêqîm bi her tişt kir lê tiştin hebûn Be'siya nekir wa kir. Agir berdane mektebê kurdî. Di nava de pirtûka Abdullah Ocalan serokê ê ku dibêjin em fikr û ramanê xwe ji Abdullah Ocalan distên pirtûka wî şewitandin. Belge û sûret û her tişt heye. Mekteba Zelal weke nimûne kitêba birêz Abdullah Ocalan dûr de di hundirê wê kitêbê de mektebêk ew kitêb şewitandî. Lê li aliyekê din kak Akif yanî di rewşên krîza dan yan rewşên şera dan yanî eger em bijin cîhanê tevahî Yanî li kî derê em bijin rewştên însanî exlaqî tên cêbecêkirin. Yanî çima ev fişar hemû li ser PYD'ê tê kirin? PYD'ê eger em bijin derbasbûnek wisa mezin jî nekiriye. Tu nabîne em bijin heger PYD'ê kar dike. Yê kar bike jî şaştiya dike. Ev jî heger em bijin suneta jiyanê ye. Raya te çi ye li ser vê yekê? Wala ez dibêjim erê rast e PYD kar dike. Lê hemû ne karê rast dike. Û her kar jî ne karekî berhema bi xwe re tîne. Belê. Çima em gelê Kurd hemû em du milyon însan heta sê milyon însan li Sûrî de ne. Em hemû amade ne kar ji bo welatê xwe bikine. Lê problemekî me yê mezin heye. Li Tirkî de tecrûba Tirkî tê dubarekirin. Pkk ewil çi dikir? Li Tirkî hemû hêzên me yên Kurdî ew kirin, pûç kirin. Heta li Ewropa jî êrîşên şevê wan kirin, êrîşên beşên wan kirin, êrîşên komelên wan kirin, însan yanî pê têkçûn pê pevçûnên pir mezin çêkirin. Ev însan yanî tirsandin. Wextê tirsandin dilê wana, mejiyê wana êxsîr girtin, bêdeng kirin. Piştî bêdeng kirin tenê ser sahê man. Her kesî got kekê min kesek bedîlê wana tune ye, alternatîf tune ye ew tenê ser sahê dikine. Ê rast e kekê me eger tu hemû kesî tasfiye bikî tu rakî tu tenê ser sahê bimînî wê ca em mecbûr in te qebûl bikin serê xwe li ber te nemsikin. Miletekî ku tirsê hevsarê wî kişand ew milet tune ye kekê min. Û sî partiya ku tirsê bike siyaset ji xwe re bi tirsê siyasetê bike ew partî tê hêvî tê de tune ne. Kurd kurmancî mirov wisa bêje. Yanî konê tirsê di dilê her însanekî kurd de tê vedan. Wellahî yek însanekî kurdê me yê Sûrî niha tune li Sûrî de ku ji pkk natirse. Lê demê rejîma Be'es de ewqa însan ji rejîma Be'es neditirsiyan. Li li bibore yanî li Qamişlo. Li Qamişlo Mela Ebilbelêdê de çar kes hatin kuştin. Serhildan li hemû dere rabû. Ji Dêrika Hemko bigire heta tu digihê Efrînê her der bû serhildan. Gelê kurd tev li ser piyan bûne weye. Lê li Amûdê de heşt kes têne kuştin. Em bêdeng in. Tirsa pkk ketiye di dilê însanan de, PYD ketiye di dilê însanan de. Nayne însan rabine ser xwe, ew ê xwe bînine ser ziman. Roja 28ê mehê li li Dortmundê meşe li hember wê komkujiya Amûdê. Roja 27ê mehê li Amûdê bi xwe yan jî li Qamişlo Dêrikê wana ye. Milet hîn niha dest pê kirine dibêjine na provokasyone kesên ji derve dest kirine tiliya xwe kirine vî îşî de xira kirine yan jî ev provokasyona henê çêkirine. Û qedexe kirine. Qedexe kirina wan li ser çi ye? Divê yek, her demî vê çîrokê ji me re dibêjine. Gerek hûn iznê bistînine, hûn ruxsetê bistînine, gerek hûn li gorî qanûna hereket bikine. Kekê min heger ez hemwelatiyekî Rojavayê Kurdistanê bime, min tu îrada min tê de tune be ku ez wan qanûna çêkim û tu werî wan qanûna ser min tebqînî ez ê wan qanûna red kim. Ez trafîkê lambek ya sor ya trafîkê derbas nakim em lê dîtir. Lê PYD bêje min were tu bê îzna min nikarî meşê bikî ez ê bêjim ne ez ê bê îzna te meşê bikim çimkî çima ez îzna te bistînim tu partiyekî te ji xwe re qanûn çêkirine nexwe em ê bêjin li Almanya partiya SPD heye partiya CDU heye partiya Linke heye partiya nizanim FDP heye partiya CDU li ser hikûmetê ye yan jî sulta destê wê nade ye were ji xwe re qanûna çêke bije her kes li gorî qanûnê me bimeşe. Her kes were ruxsetê ji min bistîne, her kes were îzna ji min bistîne. Nabe kekê min. Evane grûpê parlamentoyê xwe çêdikine, evane hemû partiyan de grûpê xwe di parlamento de hene, ev parlamenterê hene hemû îrada gel temsîl dikine û ew parlamentê henê têne qanûna dinivîsine, milet hemû mecbûr e çimkî we bijartine, we rêkirine wir wan qanûn çêkirine bi navê hewe. Ê kesekî bi navê me qanûn çênekirine. Çar pênc çend kadroyên PKK ji çiya hatine, ji çiya hatine, kadroyên PKK yên berê hatine. Ji xwe re komîser e do bine, qanûn deynane, firset feyde ji vê ewê dîtine, sîleh destê wanan de ne. Qanûna çêdikine dibêje min jî tu jî mecbûr î va qanûna pêk bînî. Vî carî kurt kurmancî mirov wisa bêje. Siyaseta ku tirsê li ser tirsê yanî amûrê tirsê, aleta tirsê ji xwe re bi kar bîne, ew siyaset siyasetekî faşil e. Siyaseta ne li ser îqnayê be yanî propaganda û şûştina mejîya şaş e. Ez ê ez tenê du deqa deqe ez ji te re ewekî bînime. Na gelê me gelekî reben e. Gelê me gelekî reben e dilê mirov pê dişewate di vê rewşa îro de. Em ji xwe firsetekî ji destê xwe wenda dikin heger em wisa bêdeng bimînin, em li hember dernekevin. Ya di duê jî serê gelê me tevlîhev bûye feqîrê Xwedê ya. Serê gel tevlîhev bûye, gêj bûye. Çima gêj bûye? Bernamicekî zelal, bernameyekî zelal ya PYD'ê tune ye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Tu çi dixwazî kekê min? Hatine ji min re di vê dema hesas de ku em dikarin bibin dewlet, wê bêjine çi, wê bêjine ekonomiya çi bêjine komunal. Wê werine bêjin endustriya ekolojîk. Ya kekê min niha dayika min çi feqîra Xwedê ji ekolojiyê fêm dike, endustriya ekolojî tê dibêjî. Endustriya ekolojî yê ku guhdarî PYD bike yan jî PKK bike wê bêje qey em li Çînê ne, em ne li Kurdistanê ne. Li Kurdistanê sê fabrîke Ez ê vê jî bêjim yanî tevî vê yekê jî kak Akif tu yek ji wan kesa bûn destpêkê de banga avakirina kantona Rojavayê Kurdistanê te dikir. Destpêkê de jî kanton hatin avakirin. Yanî çiqas heta em bêjin wesa dijminiya van kantonan tê kirin. Nexêr, min jî yek ji wan kesa bû. Min programê berê yê zelal de li vê dirê gote em muhtacê hikûmetekî ne. Min negot em muhtacê kantonan e. Û min negot em muhtacê kantonan e bê navê Kurdistanê û Kurdan li ser be. Min negot em ji navê Kurdîtiyê û ji dewleta Kurdî baz bidine. Min got firsete ku em dewleta Kurdî ava bikine. Belê. He, em gerek vêna bikine, em hemû her hewlê dide niha PYD ku li hember dewleta Kurdî derkeve. Ez nivîsekî dinivîsim ez dibêjim me sînor têne guhertin, em mecbûr in feydê ji sûdê ji vêna bigirine, em dewletek ya xwe ava bikin. Ya jî pratîkê de ji kêmayî ve dewletek ya xwe ava bikin tefekirî wê bêjin çi? Dewleta netewî nabe. Dewleta netewî nabe çawa nabe kekê min? Yanî wê çi bibe? Dewleta ne netewî wê bibe. Yanî 200 dewlet li vê dinyayê de ne hemû dewletên netewî ne. Ew ji qet dewletek ji vanan ziyanê xwe tune ne ji miletê xwe re, zerara xwe ji miletê xwe re tune ne. Tenê ya me Kurda wextê em bibin dewlet zerar e. Me seh sal me seh sala şer kir li serê çiyayên Kurdistanê me xebat kirin. Ji bo çi? Ji bo dewleteke serbixwe. Her însanekî dewleteke dewleteke serbixwe ban nedikir jî me kêm didîtin, me zeîf didîtin heta me xayîn jî didîtin. Vêca niha em hatine her însanekî dibêje dewleteke serbixwe yan jî Kurd gerek em bibine dewlet. Ji wan re dibêjin nexêr em nabin dewlet em bibin dewletek em bibin umma demokratîk. Yanî umma demokratîk û ekolojî, endustriya ekolojîk û aboriya komunal û dîsa em hatine dîsanê behsa emperyalîzmê dikine û behsa şoreşa sosyalîzmê dikin û tiştê wisa dikin. Evana hemû tenê ji bo em stratejîkî zelal ji bo vê demê deynenin. Yanî stratejîkî zelal ji me re lazim e em bêjin kekê min fersad e gerek em vê fersadê bi kar bînin em dewletek ya xwe ava bikine. Kurd kurmancî ev e. Belê. Em li Kurdistana bibûre yanî li başûrê Kurdistanê re em mecbûr in niha ji kêmayî ve mentiqa Cizîre heta em digihine Kobanê re derdikevine em mecbûr in mecbûr in rejîma Be'es wir bidine der. Yek. Rejîma Be'es gerek ji wir bikişe biçe. Di du, tu tu dijminteya vê herêmê tenê bikî nabe. Tu dijminteya herêmê bikî nabe. Ji ez ji gelê me dipirsim, ez ji gelê me ez min got reben e, biborin nema yanî ez ji gelê me dipirsime. Serê xwe li ber tirsê nimiz nekine. Tenê ez ê gotinekê ji te re bêjim, Goethe Elman gotinek gotiye, min di civînekê de jî anî li ser ziman, dibêje heger te mal û milkê xwe wenda kir, te tiştek wenda kir. Heger te namûs û şerefa xwe wenda kir, te gelek tişt wenda kir. Lê heger te cesaret û wêrektiya xwe wenda kir, te her tişt wenda kir. Îca ez hêviya min ew e ku em vê wêrektiyê wenda nekin, em li hember kiryarên wisa derkevin, wexta em li hember kiryara derdikevin bawer bikin em ne dijminê PYD û pkk ne. Lê em dixwazin rêya xwe rêyeke rast bikin. Baş e kak Akif, kak Şiron, kak Akif behsa wê yekê jî dikir got PYD yanî bi şêweyekî behsekî ji rêya xwe em bêjin piçekî xwar bûye ya ew band dikir di vê dema dawî de ku band dike heger bi şêweyekî cizî ji dev îtruhatê xwe yê em bêjin netewî yanî dîtir banga em bêjin hukmekî zatî li Rojavayê Kurdistanê nake ku desthilat hemî kurdî be. Navên kurdî dîtir nema dike nav lîsta dezgehên xwe yan rêxistinên xwe yên fermî de. Yanî gelo em bêjin ev siyasete tê watê ku PYD dev ji rêbaza xwe ya netewî berdaye? Ya em ez dibêjim pkk bi xwe an jî PYD destpêkê de di şîrova wan şoreşa Sûriyê de ne vî rengî bû. Belê. Bi şekilekî giştî ketiye wertekê û min ji demekê got min got mimkin e bibe herbeke istinzafê jî ji bo xatirê pkk bi xwe. Tehdeke mezin gelekî lê tê. Di şîrova wê de destpêkê de wê nîzam bikeve sal û nîvekê de maksîmal sal û nîvekê de ev rejîm bikeve tiştê ku bi dest xistiye êdî nema tê de. Ev hesab ê wê jî û ê hemû hêzê dijî şoreşa Sûrî şaş derketin. Ha, di vir de ketiye nav, weke ku mamosta got, ketiye nav mesela nû hero bûyerekê, tiştekî wê bêje geh mesela umma demokratiyê, geh kanton, geh îdarezatiyê. Yanî ji bo xatirê tenê windakirina rê. Ew jî riya xwe nemezan, çi dixwaze ew jî nemezan. Ana do elan kirine hakimek. Hakimek derkeve ji Cezîrê. Ew hakim kî ye? Tenê nûsan karkî mûşîn nekiribê. Karê mûşîn mumkin e exlaqî be, mumkin e siyasî be, mumkin e sed yanî weke lastîkê ser kêfa xwe tê ew bike. Tiştekî deqîq gotibêje filan tişt xet ev e nîne tê de. Her yek ser kêfa xwe, ser awa xwe tehlîl dike. Ev efkarê şimûlî em bêjin umma demokratiyê em bê muqarene bike bi şiûiyê meselen ya eksê wê muhim fikir şimûlî şimûlî ye. Wextê ku dixwaze vî tiştî bêje Mana miqabilî xwe nabîne ku dewlet ke dewleta îslamê, îslamê bi xwe nikarîbû va qewmiyata, va etniya bike yek. Heta ku herdu misilman in, mesela şîe heye û sunne heye nikarê bibe yek. Çawa tê kurdekî yan erebekî yan yekî dî tê kê yek di wê ewê de wê kar bike. Karekî gelkî dûvdirêj e. Tê mentiqa te ya gotî tê de çawa dikarê biparêzê, bercewendiyê çawa dikarê biparêzê, hêza te heye, qeweta te heye, miletê te jî arîkariya te bike, destekê bide te ya herî baş ew e got vî tiştî bike. Pêwendiyê xwe bi berî got bi tirka re, berî got bi her kesî re xurt bike, bi Herêma Kurdistanê re. Ewilî bi kurdê derdora xwe re ê mentiqê, ê cî, dû re bi Herêma Kurdistanê re. Em bi her kesî re rûniştin. Tirka re rûniştin, bi Amerîkiya re, bi Ewropiya re, bi her kesî re rûniştin. Yanî însanek niha çûye pêş. Navê wî Mesûd Berzanî ye. Divê divê em îtîraf bikin vê yekê ku Ev însan di riya wî de gelek tişt çareser dibin. Yanî wextê ku di herê Amerîka cilka sor deyn pêşiya wî, wextê herê cem bêjin Papa re rûnê bi êdî re wek wekê rêzeke wî heye li Ewropa li deverê dikarîbû PYD dikarîbû têkiliyê xwe bi heremê re xweş bike ku wan partiyê Kurdî bi rengekî dî hemû kandê yarî kê heke enaniyatê hizbî dixwest. Lê ew jî nekir û dikarîbû bike. Ji ber vê yekê ew projeyê ku niha têne kirin yanî tiştek nîne li ber desta. Tiştek hê negihandine dawî. Her tişt nîvco ye. Uma demokratiyê nîvco ye. Kanton nîvco ye. Îdara zatiyê nîvco ye. Hakim wê niha nîvco bê. Tiştekî tam ku tu bê bikê rêkê bigihênî heta serî nîne. Tu bi kê re diştexilî niha bawerî nemaye. Ne baweriya min ez bêjim yan weke şexs. Baweriya hêzê derdorê dinyayê nîne ku têkiliyê vê hereketê re bike. Lê tevî vê yekê hin kesê dî ji bîn kak Şêrwan ez PYD siyasetekî em bijin tektîkî dileyîze Rojavayê Kurdistanê. Heger em bijin tenazuleta ji rejîmê re dike yan destê xwe dikevê de dibêjin amadebûnek ji tiştekî em bijin doza kurdî re dikevê derbarê de heta van em bêjin kêmayan dike ji rejîmê re yan ji aliyê kurdî yê dîtir jî heke bi tundî tên şermezakirin karê wî li Rojavayê Kurdistanê. Dibe ku tiştek wisa hebe ji aliyê PYD ve? Niha ji xwe mişkila esas, problema esas di PYD de ku nikarîbû ji merhela şoreşgeriyê ew kadroyê ku hatin ji merhela şoreşgeriyê îla îdaret dewle. Niha îdareta dewletê û rêvebiriya wê na barekî gelekî giran e ne şixulê zarok e û ne jî şixulê şoreşgera ye. Ew îdara hanê çi kir? Ew qas bingeh şewitandin. Kert ê ku berê kar dikirin şewitandin. Em bêjin tarîxa Başûr li vir binerin. Wextê hat Serok Barzanî efweke kamil derxist ser her kesî. Îstîfade ji her kesî kir ku wanakê bişixulêne ji bo hêzê û ji bo tîcaretê û ji bo her tiştî û înfîtah çêkir. Înfîtah çêkir ku aborî derbas bê hundir û êdî herem ser lingê xwe sekinî. Ev tiştê ku niha min got bawerî gelkî giring e. Yanî bawerî ku tu Hêzên dinyayên yan partiyê dinyayên yan hêzê derdorê dewletê derdorê ger baweriya wan li gel te tune ana ana ji civînekî tê xort e gelo taban cuda dibêje ka me çawa delîl çi ye ku ev kesê hana li gotina xwedî derkeve tê çi dibêje ha sed îtîfaqî çêbibe ev çêbûye ev mesela tektîkê gereke PD ji bîra bike tu niha merhela îdaret dewletê tu dibêje ez îdaretê dikim. Tu ne tektîkê dikê, tu eleqatê stratejî çêkê ji bo xatirê ku baweriyê aborî çêbin, baweriyê siyasî çêbin, tevalê xwe yê stratejî çêkê, hevalê tektîkî êdî dema we xilas. Tu merhelek tektîkê dikê ji bo tu xatirê tu herê aliyê Dêrsimê ya tu herê aliyê em bêjin cîkî tektîkî yanî merhelî ye. Ma çi ye tu eleqat tektîk? Tu niha eleqat nî bingehê ava bikê, tu eleqat ne stratejî ku ji bo xatirê Teamula aborî û qebûlkirina wê hêza eskeriyê wan destê ku te bi dest xistiye wa tiştê bi dest xistiye tu bidê qebûlkirin teswîqa wê wa serkeftinê xwe diweliyên tu bikê ku êdî îtîraf te werê kirin. Êdî Human Rights jî wê teqrîreke xwe çavê ji dest girê êdî wê gelek tişt bibin. Ji ber vê yekê PYD hîna ew merhela tektîke xilas nekiriye hîna merhela efwen stratejî hên Cudahiyê di neqaba stratejiyê û tektîkê de nekiriye na. Ez tenê du gotinan bibêjim li vê noqteyê. Kerem. Yanî ji bo temaşevan baş bigire kek anî ser ziman kekê Şivan. Yanî stratejîk ya mirov hebe, rûyek ya mirova dûr hebe, ez bêjim ez diçime vê hedefa heye dûr. Vêca gavê ez roj bi roj tavêjim, saet saet tavêjim em navê vana dikine tektîk. Lê vêca nê em dibêjine ew bila ewil ew zelal bibe, ew stratejî, ew hedefa me ye dûr çi ye? Hema ji wî gelê me re bêje, diya min re, bavê min re, ji wana re bêjine ka me herine kur. Û piştî wê jî vêca nê em gavê wextê tektîkî biavêjin em dikarin hevdu rast bikine, em hevdu serrast bikine. Lê noqtekê dîtir esasî li vir de. Yanî yê ku dihêle PYD hinkî îstîfrad bibe. Yanî bi serê xwe wisa van tiştan bikin ki partiyên me yên din jî. Partiyên me yên dêtir pir lewaz in. Ne tenê lewaz in yanî weke çawanê PYD xwe bi qendîlê ve girê dide, hemû tiştê wê bi qendîlê ve girêdayî ne. Tiştik me ve girêdayî tune ne. Ji bo wê min got em miletekî reben in yanî. Me gelek tişt kirin me bi xwe bi xwe yek ji wan me yanî. Me hema însan mezin dikin, em însana mezin dikin, em bijîn û bijî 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 ya û kur hema ji bo Xwedê em vêcanê ji biro pê de bes e. Me ewqa got de zimanê me şewitî, bi Xwedê me birêz Ocalan jî kir di rewşeke xerab de, hemû bijî bijî yê me bû em Kurdê Sûrî gelek roleke xerab di vir de leyîsî em bînin em ser xwe em ser xwe de bînin. Çimkî me gelek ji Kurdê Bakur çêtir zaniye bêjin bijî bijî. Me helbest dinivîstin û me helbest dinivîstin û hîn hîn kes şehîd jî neketin me ser wan helbest dinivîstan. Îcanê me got bila niha demek were em dev ji wan şita berdine. Em dev vê siya vê kultur û çanda bijî bijî berdine. Em ji wê mastir bine weke miletekî. Îca Qendîlê ve girêdayî weke murîdan. Yani problema problema me herî mezin ya ya Kurdan. Niha di Rojavayê Kurdistanê de mirîdî ye. Kengî em ji mirîdiyê xilas bûn, yanî xeliyek di laşê me de nemaye nebûye mirîd, teslîm nebûyî. Heger me xelayê laşê xwe hindik azad kirin em serbixwe ne. Wextê mirov serbixwe fikirî mirov dikare gelek tiştan bike. Vêca ez ji te re bêjim me partiyên me yên dîtir, hêzên me yên dîtir jî ne serbixwe ne. Ne serbixwe ne. Ew jî vêca başûr ve girêdayî ne. Yanî tu bi Qendîlê ve girêdayî bî ew qas, tu bi Başûr ve girêdayî bî ew qas, her du şaş in. Her du şaş in. Tu ne serbixwe yî. Em kengî kengî Kurdê Sûrî me karî em ji Qendîl û ji Başûr xwe hinekî serbixwe bikin, em bi xwe îdare bikin lê dostê her dika bin. Bi her dika re jî dost bin, bi her dika re jî çi ne yanî hevalbendên me yên stratejîk in. Parçeyên diyên Kurdistanê ne. Lê ji berî her tiştê perê min bin hemû ji başûrê Kurdistanê werine. Ez heflekî çêkim, ez civînekî çêkim, ez nizanim çi çêkim hemû ji başûr werin. Maaşê min bin nizanim çi bin hemû ji başûr. Ev ne partîtî ye. Ev parsektî ye. Ev parsektî ye bigore. Yanî partiyên me gerek xwe ji rewşa partiyê me yê dîtir yanî mirov nikare tenê rexna li PYD'ê bike. Mirov yanî PYD wextê mirov rexne dike mirov gelek hişk dike lê mirov gerek wayê dîtir jî ji bîr neke ku ji la partîtiyê parsektiyê bikine. Gotinekî giran e. Ez zanim ev gotinekî giran e lê belê ez zanim bi tecrûbe wan a tevgerê de tune ye. Ez zanim tecrûbe wan a di warê dîplomasiyetê de tune ye. Ez zanim tecrûbeyê wan a tune ye lê bila li rê bibine xortên ku tecrûbeyê xwe hene. Ez ne behsa xwe dikime lê ez behsa xortên ciwan dikime. Yên emrê xwe şeh salî yê 27 salî, 28 salî, 35 salî, 44 salî camia xilas kirine, unîversîte xilas kirine. Bila li serkêşiya vî miletî bikine, rê bidine wan bila em bê kompleks bine, em bêjin Xwedê ev ji me çêtir dizanine. Belê. Kak Akif, yanî tevî rexnê we kes rexna li we jî dikin weke rewşenbîrê Kurdî. Dibêjin bi taybetî heger min li ser Kak Akif rawestin dibêje piştî dûrbûna wî ji pkk cihê xwe de raweste. Ti gav pêş de naavêjtin. Yanî nikarî tiştekî bike bê ku eksê ku niha pkk çi dike yan pkk dike. Sedema vê kê vedigere çi Kak Akif? Çima çima we gavek nû neavêjt? Eger em bêjin dibêje weke bi nav dikin Kak Akif weke ezmûnekî rewşenbîrî yan îmkaniyetê wî baş heye. Nikariye gavekî nû bavê ji dema ku ji pkk cuda bûye yan jî dûr ketiye. Belê na destpêka vê şoreşê de ez belkî gelek kes nizanin yanî rast em ji pkk qut bûbûn em şokekî de bûn yanî em hinekî gelek tevlîhev bûbûn. Em mecbûr bûn ewil destpêkê xwe ji wê karakterê murîdtiyê xilas kine. Perwerdekî taybetî lazim bû ji bo wêna yanî em bi xwe xwe perwerde bikin hêdî hêdî roj bi roj em hemû nexweş bûn. Yanî em nexweş bûn em lanê were qebûlkirin yanî her însanek ji me nexweş e em nikarin xanima xwe re tam bidin û bistînin e. Em telîmat û emra didine xanima xwe. Yanî hindik maye em telîmata bidin diya xwe bavê xwe jî. Îca yanî yek ne weke me difikire em pir aciz dibin. Yek hinekî li hember me derdikeve em dîn dibin. Yanî anî weke niha PYD çawa dîn dibe li hemberê ku yê rexna li wan dikine em em derketin jiyana sivîl jî jiyana normal jî dîsa em dîn dibûn. Yanî xanima me digot ev tişta hene ne rast e me digot çawa ne me çimkî em elimîn em berpirsyar bin û em her tişt em dizanin em ji kompûterê dizanin heta astronom astronolojiyê em her tişt dizanin. Tiştekî ku em nezanin tune bile çawa yek li hember me derkeve. Yanî ev hemû nexweşînek e ku ev hemû nexweşiyê murîdan e. Yanî em murîd bûn, em nexweş ketibûn, me hemû fedekarî heta dawiyê murîd dike. Lê fedekariyê tune tişt nabine. Maçeke futbolê ye. Futbol leyîzine. Taximek heye pir baş leyîze, pir baş fedekariyê dike, lê fedekariyê tune nika qezenc bike. Dibe ku hinek tiştna dike, nahêle gol lê bibin. Dikare nehêle gol jî lê bibine lê nayê wê manê ku ew taxim serkeftî ye. Divê fedekarî milê dîtir jî teknîkek jî pê re hebe. Vêca ez ji te re bijim wextê em derketine şekê destpêkê de bi salan bi salan em li ser xwe sekin. Rojekê yek ji rojekê ji roja xanima min diçe avjeniyê xortek tê merhebakê didiye de dixwaze biaxive. Xanima min guh nadiye de dibêje belkî yekî wisa bela xwe li mirov dide. Vêca xort dirûne wir digirî. Yekî por reş e jê dibêje wela yanî ji milê me ye. Diçe jê re dibêje dibêje xêr e te digirî. Dibêje wela doktor ji min re gotiye hema kî were pêşiya te pê re biaxive. Ji bo tu civakî bibî. Milê te yê civakî pêş te here. Dibêje ez jî taxivime wisa hema xwe têxim nav dixwazim her kesî re biaxivime kesek guh nade min. Ê gotiye çima ne doktor ji te re wisa gotiye gotiye wela ez berê PKK de bûm. Milê min ê civakî pir ketiye. Ji bo wê yekê ez dixwazim niha hêdî hêdî milê xwe yê civakî ava bikime. Vêca milê me yê civakî ke ku ez PKK derketime hê min nezanî ez karta bankayê bi kar bînim 15 10 sala 15 sala min xebatê dîplomasiyê PKK kirine. Em nizanin bankek çawa dişixule, karta bankayê çawa dişixule bi kar anî. Vêca wextê em derketin tu ji me re Bibore kekê Şivan zendek heqê te dixwim herhalde. Min got îca wextê em ji PKK derketine kekê min em bi xwe ve mijûl bûne. Piştî wêna jî şoreşa Sûrî dest pê kir. Gava şoreşa Sûrî yanî şoreşa Bihara Erebî dest pê kir, şoreşa Sûrî wextê dest pê kir 2011 an di meha şeşê de em hevalê ku ji PKK cuda bûne. Em grûpek hevalê ku ji PKK cuda bûne em hatin cem hevdu. Em hatin cem hevdu me li wê demê de ev tiştên ku niha Her kes dixwaze me di wê demê de raporek nivîs heta ji Başûrê Kurdistanê re jî. Me got partiyeke nû gerek çêbe. Partiyên kevin partiyên bîrokrat in. Partiyên şahiyekê heta şahiyekê ne. Lê ne partiyên milîtan in. Lê ev dem dema krîza ye, vêca dema şeran e. Di van şera de û krîza de partiyeke nû lazim e. Me navê partiyan jî dan. Me got partiyên wiha bû ku ji bo Ewropiyan baş bû, ji bo Kurdan baş bû. Me wekî dîtir çi dezgehên sivîl lazim in wernekirin. Me hemû dane pêş, me gote gerek polîs wernekirin. Heta me ji PYD bi xwe re jî pêşniyar kirine vê henê. Baş e em ê werin ser vê. Kak Şêrwan yanî ez heman tişta bikim yanî karê we bes bûye rexne û karê em bijin PYD yan PKK bes bûye kar li ser erdê ku kar dike. Na, zanê mesela ne bi rastî min gelekî dixwest mamosta bêhtir biaxivê ji ber ku gelek car ez axivî me. Lê dîsa jî ez dibêjim yanî ya me tenê nerexne. Û nerexne jî ji bo xatirê fikra esasê de ku dijminayiyê bikî. Ew ew qet gerek e ji bala derkeve. Tiştekî balkêş niha mamosta got ku kadrê PYK'ê nikarîbû kerta bengê bişuxilê. Çend sala karê dîplomasî kir. Bi rastî jî niha kadrekî PKK'ê PYD'ê birêve bibê, divê nîqaşê pê re bike ji xwe wê bê ya bo ma Yanî wê çîrok nav te bike ne talyayê ne ser. Belê hûn nayê vê gotinên hat jê re bêjin. Û bi hezara wilo hene yanî lê nayê manî teban ê zane jî hene. Ez dixwazim bêjim niha ku em rexnê bikin ê min hişkere min xwest dem ez rexnê biber got sala 2004 ve hetanî niha berî sê sala berî şoreşê jî rexne di hundirû de dikir. Lê ez min dixwest ez wê Tê bişkên. Ew teqlîda ku tu rexnê di hundirû de bikê, tu bişkê derxê derve. Ji ber ku me nema dengê hevdu dikir. Baş e, heger dem mabe halê me kontrolê ez ê pirsa dawî ji kak Akif bikim. Baş, du deqe, du deqe mane kak Akif. Yanî em ê werin li ser ji bo rêkûpêkirina mala kurdî çi pêwîst e? Heger tu li ser vê yekê em biaxivin. Navbera bi taybetî heger em bijin du partî kurdî nû hene. Yek PYD û ya dijî em bêjin Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyeyê. Gerek PYD destpêkê bizanibe ku bi yanî bi şiaratan demekî de mumkin e hemasek çêbe û mumkin e bêje me çi yanî wisa keyfek heye û ewek heye lê ema ev tenê demikî ne. Ji bo pêşerojekî bi rastî em yanî berjewendî gelê xwe biparêzine. Tiştên ku têne kirin rexnê wan têne kirin guh ser guhê xwe re navêjine. Siyaset jî ew e ku mirov rexna hilde yanî hilgire. Û li gorî wêna jî hinekî guhertinan çêke. Gerek PYD vê bike. PYD heta partiyên dî qebûl nake, heta gelê xwe, însanên rewşenbîrên xwe, siyasetmedarên xwe yên ji derve em bêjine partiyê dî hemû ji bîr bike. Ji nîvê vî miletê nîvê vî miletê bi ne PYD re ne. Çima ne PYD re siyasetê wê rast nabîne. Wê demê ji kêmayî ve mirov guhdarî wana bike. Her însanekî ku ne li gorî min hereket dike yan jî ne li gorî min tevger dike yan ne li gorî min difikire gerek mirov wana xayîn nebîne. Gerek xwe Guhertinek PYD re lazim e. Guhertinek lazim e. Îcar kadroyê me yên ku li Kurdistana Rojava ne, ewana gelek ji wana yanî însanên baş, însanên jêhatî, însanên ku dinya jî dîtine hene tê de. Û yê ku ez bawer dikim dibînine jî. Dibînine jî ku şaş diçine. Îcar ew ji mirov ji wan re bêje birê min madem hûn dibînine hûn şaş diçine, yanî nehêline ku sibî doz be ev milet yanî hesab ji we bixwaze. Dibe ku rewşeke germ heye niha lê neyê li sibî dibe daxwaz. Partiyê me yê dîtir jî gerek hinekî bine partiyê milîtan. Nizanim kak Şirvan heger axaftina dawî tu bêje demê me nemaye. Wae tamam bes tenê nuqtek tek mesela xistine qeba PYD û PDK de mesela ne ev e partiyê Kurdî Sûrî Başûrê Rojavayê Kurdistanê hêzin xurt hene û qewet in û ewaya jî dikarin çareserî bin yanî ne tenê mesela di neqeba PDK û PYD de jî yanî hêzên xurt jî hene. Belê ez gelek spasiya bi dawiya bernameyê ez gelek spasiya Akif Hesen siyasetmedar tu me re bû li gelek spasiya beşdarbûna te dikim. Her wiha çalakvanê siyasî Şerwan Îbrahîm me re bû gelek spasiya beşdarbûna we di bernameyê de dikim. Belê temaşevan hêja bi dawiya bernama xwe ya îro heta careke dî. Dem baş.